Dostekî min li Almanyayê ye, şair e, nivîskar e, bi salan e pênûs hevala wî ye. Lê bi wê têr nabe, li kêleka nivîskariya xwe bi gelek çalakiyên din jî radibe. Bi tena xwe lobiyekî xurt e, lê gelekî bêdeng e, zêde kesî bi xwe nahesîne. Pêwendiyên wî yên baş bi partî û berpirsên Almanî re jî hene. Gelek şand ji Almanya anîne Başûrê Kurdistanê, birine Rojavayê Kurdistanê, bi Almanan re jî Kurdistan bi Almanan daye hezkirin. Tengezar Marînî ye, li Tirbe Spî ji dayik bûye. 15 pirtûk bi Kurdî û Almanî nivîsandine, gelek jî wergerandine. Fîçereke Tengezar heye lê temaşe bikin. Gavên wî sivik in. Di tevger û karê xwe yê rewşenbîrî û hizrî de pir berhem e. Helbestvan Tengezarê Marînî ji dayikbûyê bajarê Tirbespiya Rojavayê Kurdistanê ye. Li sala 1978ê bû cara êkê Marînî bo xwendina rojnamevaniyê dihê Almanya. Piştî pênc salan vedigerîte ve Rojavayê Kurdistanê. Lê 20 salan piştî hingî li sala 1996ê careka din bi hevjîn û zarok ve dihê Almanya û li Hannover a kincî dibe. Almanya mala min e, Tirbespî û Kurdistan welatê min e. Yanî nebûne welat. Bûye mal nebûye welat. Belkî nikaribim bijîm lê ez hij wê fezaa ya hunerî ya kevn di bîrdankam de ez jê hez dikim. Gelek cara ez ditirsim ku ez vegerim. Ez tirsim ez wê ciwaniyê nema bibînim. Ew ciwaniya di xeyala min de ez nebînim. Di van salên dûr û dirêj de bû careka bi tenê jî tengezarê bi sedema bîr û bawerên xwe tengezar bûye, nikariye bi zivrîte Rojavayê Kurdistanê. Ya min tu dîtî û min tu nedîtî. Vê rojê bi tenê me li kolanan, kolanên mijgirtî niha ne ew dem e deka wera ji kerba te diçim û têm bibêje de wera dema wê ye bibêje ya min tu nedîtiye de wera. Helbest û dinyaya xweş û ciwan ya lêkdan û hunandina dîmenan bi peyvan, biyavê serekî yê karê wî ye, lê wî wergêran û gotar û nivîsînên hizrî û rexneyî jî hene. Helbest li cem me wekî dîrok jî, qonaxa dîrokî her kevn ji qewl û beyt û sebeqeyên êzdiyan heta bigihê Melayê Cizîrî heta bigihê nû û bi taybetî yê ku nû raştnî bi kurmancî eger ez behs bikim Mîr Celadet, Kemîran Bedirxan, Qedrî Can û Reşîdê Kurdo ew gelek yanî di gelek çanda de, di gelek kultura de dijiyan baş dinivîsin. Yê ku gelek zimana binivîsê û serpêhatiya wê hebê, xwendina wê hebê dikarê bigihênê asteyekê. Têkeliyên Tengezarî di asta Rojavayê Kurdistanê tenê de asê nemayne. Wî digel Kurdên sertaserî Kurdistanê peywendiyên rewşenbîrî û pêwîstiya bi wan peywendiyan dîtiye û li ser wergêranê pêşniyazên wî jî hene. Kurdî pêwîst e bê wergerandin bo kurdî hemî cure janrên yê edebiyatê jî bêne wergerandin lê û te wekû nimûna helbest jî got divê bêne wergerandin ji ber ku yek bizanbe huneriya wê ber bi ku ve ye ya cîhanî ber bi ku ve ye ku ez ji dêvla hikûmeta Herêma Kurdistanê bana ez ê li her welatekî komek wergervana bibînim ez ê bêjim Tiştê me wergerêne wan zimanê ku ûn tê de. Her yekî ji wa zimana wergerêne bo kurdî û ji kurdî wergerên bo wa zimana. Xwendevanê Ewropî dê bixwaze berhemên kurdî mîna klasîkên helbestên kurdî bixwînin. Melayê Cizerî û Ehmedê Xanî hatine wergerand bo Almanî. Hinek jê Doktor Kemîran Bedirxan wergerandiye hê di salê 1913 hewa de û 23 de. Û hinek jê Hartmann 1898 çi wa tiştek li wergerandine yê Melay Cizêrî wa. Lê bi rastî yê ku Melay Cizêrî wergerînê Elmanî divê gelekî zîrek bê di tesewufê de, gelekî zîrek bê di felsefê de û û bi taybetî felsefa Sehrawerdî. Nîgarkêşî aliyekê din yê behredariya Tengezarê Marînî ye û Kêm kes dizanin bi tiliyên wî tabloyên xweş hatine kêşan lê helbest evîna wî ya pêşiyê û dawiyê ye. Ez behwer dikim ez nikarim dest şiarê berdim ji ber ez hez ji zimanê tîr dikim û di şiarê de hem yek hemî tiştî yek karê derbibirê bi wî zimanê tîr felsefeyek karê yek hizir karê yek dîrokê karê yek jî û ya herî giring bo min Huner û ciwaniya di helbestê de huner û ciwanî yek karê gelekî bi peyva renga birêsê. Şi'r wilo ji destpêkê ve ez bi stranê digel stranê mezin bûm. Ez jî zarokî şiqiye bûm. Kêfa min li kolanê ji strana re dihat û li ber wa dengê aram û temo û Seîd Yûsif wa wexta ku awaz danî min jî carna gotin li ber danî. Pir şewişandin wê dila biskên siya serdan mila. Tora muxalif silsila. Marîniyê dil û mejiyê wî bo Kurdistanê dilive û kar dike. Ji aliyê saziyên miletê xwe ve ji bo kar û berheman xelat standine. Lê pêşkeftina hizr û zanîna gelê wî yê bêdewlet li gorî wî xelata herî mezin e. Sinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.